Wellahî ji mixaza wî ji zor û serê wî yekî hinekî heye ew ê mexmûnî canî pey neketine. Kulfeta mala wî ewlad neanîne. Rojekê dewrêşek radibe diçe sera wî, şeklê dewrêş dilêre nizane gelo Xizir hatiye mala wî, dewrêşê hatiye mala wî, qiyafet giş bûye. Li pê dîwana wî sekine tê navê padşa ji xwe re rûştiye tişmîş dibe. Dilê xwe bi halê dilê xwe dişewitîne. Ew dewrêşa dibêje divê ya bavê padşa divê tu ji min re bêjî ez mêvanê te me îro ez hatime mala te. Ay gelo te malê xwe ji min re nanekî kiriye, avekî kiriye, tê keşbîrekî birî min te malê xwe kiriye. Divê dewrêşê te re te rind xeber da, divê te kulê min temam hişyar kiri. Ew birînên min çêbûne, lê îro birînên min herişandin. Lê me malê min, serweta min, ez ketime tam mêvantiya te, tu hatî vê derê kene wedê keşbîrekî min me te nema malê xwe kiriye. Yew setê xwe te nanê min bixwî. Qey nanê min tune, salateke min tune, tu tê ve razî lema min nanê xwe kiriye. Dewrê jê nasitire. Divê ez çi ji te veşêrim, çi ji Xwedê. Divê kulfeta min ewlad neanîne, ez ser kulfeta xwe teze di vî yaşî de bizewicim, wextê min zewacê nîne. Ji heywana yek mehînekî wî bi cisn heye, canî pey neketine. Dewrê sêvekê cêba xwe derdixe divê. Divê ez ê sibê ji mala te rê kevim herim. Divê tê qesek ji vê sêvê bidî kulfeta xwe, qesekî jî bidî mehîna xwe. Divê zeman heye ez saleke di vî çaxî bime mêvanê te. Divê jinka te welidî ewladê kurîn anî tu navê nakî. Mehîna te firîkî canî anî tu navê nakî heta ez bime mêvanê. Dewrêş bi rê dikeve, eva sibê sêva xwe kerî dike, kerîkî te jina xwe yekî te mehîna. Bi hikûmeta Rebê Alemê, bi jêkirina Xwedê, bi dayîna Xwedê, mehîna wî û elûmê temam dibe, difirike, canîkî nêr tîne. Jina wî diwelide ewladekî kurê. Çavê wî dimîne deriya Dewrêş de, ka Dewrêş kîngê were dibe mêvanê min. Dewrêş tê perê çarşê xwe bi pêşekar temam şîret kirine nobedarê şehrê xwe. Ew Dewrêşê hat û mizgîniyê ji xwe re pêşkêş. Mizgîniya Dewrêş dinê teral dide gazîkirinê tev lê te dawa dileyde ber Dewrêş de diçin. Dewrêş nava hevde re dikir hevde tîne dîwanê. Wexta Dewrêş tîne dîwanê Dewrêş ji mala kêfxweş dibe. Dewrêş radibe diçe tewrê destê xwe xorê caniyê dixe. Divê navê te heta li dinyayê. Dinya ser xwe navê te tê de xwe. Dizmire yanê dîwanê divê yar parçe dibêje. Divê ewladê te yî kurînî Xwedê bedena jina te hêşîn kiriye. Di sona emrê te de teze ji te re hubek çê kiriye, eşqek kiriye dilê te de wê bûye. Wextekî heta têne dîwanê dewrêş li ber çavê wan inda dibin. Ay me dewrêşê xwe xelas nekir. Me dewrêş nedî dewrêş dîye çi. Sibe Cumhuriyeta Mihemed Mistefa Bala dide xwedîkirinê melakî te ber destê Memê heta 15 sal dibe emrê me. Hêja zemanê Efrîta Peryan ye. Rojekê padşahê Peryan gazî Peryan dike dibê îro hûn ê herin dinya tûrîkî bidin were ka dinyayê îro çi heye çi tune. Sê heb kevok radibin qilpê xwe li xwe dikin wê bikevine dinyayê îro dinyayê bigerin ay gelo li dinyayê çi çêdibe çi çênabe. Evana wexta ku digerin berê xwe dine Cizîra Bota. Şev nîva şevê ez oda zînê de tê. Wexta serê odê vedikim zêna xwe dinê. Ew perî ne, ewa însan e. Bedewbûna zînê ne celebê bedewbûna wan e. Hersê ku ev dora dibêjin, divê wellahî, divê ça ev e, divê însan e, eva ji me ye, divê ji me dizîne anîne hatine dora de xwedî. Divê em ê hizir biherin, careka li divê ya li hev nabin. Ew xewa şirînek, ew tê de raza ye. Ev cî yataxê delal e, eva canika an tê de raza ye. Divê em ê her ji padşahê xwe re bêjin ku eva çi dibêje, em ê vegir wan re bêjin. Wexta tê dibêje padşahê, padşah divê qîza min lew. Wexta ku ew wisa dît we çi re neanî. Carek civata wî, wezîrê wî qebûl nakin. Divê wê îro dinya tûrî bidin. Heger êşê wê dîtin, dîtin êre te ji me nîne ji wan. Nedîtin bira halde bîne we. Wexta ku dîtin kê derê ji hev bira bene cem hev. Evana berê xwe dine aramê, digerin tûra dinyayê didin, diçin li derê oda Memê de diçine xarê. Wexta ku derê odê vedikin, têna xwe dinê di şeklê vînê de ancax Memê. Dizvirin tê, wexta ku dizvirin tê, zînê herdidin nava hev ra dikin, zînê tînin dîwana Memê, beriya taxa Memê datînin. Wexta li beriya taxa Memê datînin, deja perîne, xilfê xwe li xwe dikin hinda dibin, lê guhdariyê dikin. Memê wexta hişyar dibe, Memê dibêje re divê xwişkê te xêr e, Fatimê derê çi kişê te li bira çi. Zînê jê re dibêje divê bira û ode ya min e tu hatî çi. Yeke û yeke Memê devejeniya têne hev dida. Memê divê ode ya min, ya sax ya min, qaloriya ya min, ez razayî, xumek dikeve orta dilê Memê û Zînê, her di bi dilkî na bi hev dila hevde dihebî. Memê tiştê jê siwan dike, divê mêvana delal, ez zanim ode ya min e, her tu hatî tu mêvanê min î. Yalnız divê navê te çi ye, tu ji kê derê hatî, şehrê te, adrêsa te çi ye. Divê navê min Zînê ye. Ez qîza mîrê mîrê Cizîra Bota me. Ez bi çi şeklî, çi xewnê hatime vira êş nizanim. Ema kê dere ez jî nizanim. Memê bi şabûna dibêje tu ser serê min bavê min ra werî. Divê hêle te tu kerem bike rûnê, kale bavekî min pîretiyake me heye. Ez ê herim. Belkî ez ê ji wana re bêjim ez ê bim mêvanekî me hatiye. Bila were ji te re subhet muhbetekî bikin. Ji te re xatir qedrekî bikin heta ka tu çûyî tu mayî sirona min te çakî. Ki wexta Memê bi rê keve here deynê diya xwe ke. Ev perî careke li Zînê dixine binê baskê xwe dîtina Memê Zînê bû ew tam bira Zînê hildî kêlî dihere. Memê wexta derê dîwanê veke li bêpiya diya xwe bavê xwe sekinî şerm dike gazî bavê xwe ke wê ji ciya xwe re bêje kale wê ciya xwe re çi bêje. Memê bavdayê dilê min kînekî Heylalê dayê re binê ca dirabe bike bi heyrana xwe ke bilezî Were ya hatine mala birxê de mêvanê şermî Dayê ez hema li dinyayê negeriyame min ê însan nedîne Mala te şewimî ez bizane mêvanê min perî Dayika xwe rakir ji xewa şirîn Dayika me mêrtirê xwe vir kir gola dilê min kînekî Serê min bêje dilê min bi kule kezeba min birî Belkî wela ya şê te derbas nebiye çavê te zewacê Mêvanê qîzê xelkê nî Şerme kale bavê te razaye li xewê la hişyar neke bê nehintî Belkî ka bavê te vê gotina amêze Yeqîna dil xwedê me va kirina ji te ra şerem nî. Memê go dayê dayê halo Weyla bin cîranê li xweyranê zezbala De tu rabe li birxê xweşbara vê qederê vî mirazî bike dua Dayê îro di topraxa me de Kevir û şatiye bûye cînarê li ba. Dayika me hera ji xewê hişyar nabe, divê li ba min li ber pengê hevir û şaba. Dayika me mê gazikî go me mê min xorta xortekî bî. Law 16 sal emrê te ye hevdenî. Kê bê terbiyanê li mala me da çênebiye, wisa bike bavê xwe bê nehildî. Ka mêvanê te ji kê derê hatine law însanî nin perî. Ew şeytanê neletiye hatiye ber xêla min xapî. Dayika Memê ji erdê rabû hêsira di malî. Axayê min dibêje nêza dil qela sêrî ye. Tişte ji nav dilê diya Memê bû şirmî. Wistan e çima wa xewna alêka. Wê destê vê welatê hevdo biqedî. Daye pêşiya Memê jê werê Memê biriye. Jîna Memê bi saxî digerî. Xwesta derê oda Memê vekir dê nav xwe dayê. Law însan mêwan li odê ra kesinî. Li Memê zivirî go Memê ha Memê Berxê mehero di çulê ji mûmê ji meşxelê gelo ji çira ji find don ji zerhê Memê Berxê min lawê va serê xwe daye nava nivînê Teze ketiye vê meraqê vê kulê vê derdê dikişîne vê xemê Memê. Dayika Memê tenek vê nago Memê min xorta xortekî zîne Belkî law dilê min şima bi kul e Heqa bi derde na kezeba min birîne Lawo tu bî xatirê xwedê şerê bavê te xawir zimîne Lawo ji ewlada emrê me çû em kal pîr mane. Belkî ewladê min Memê ye ketinî Li nava çavê Memê nêrî Dêra xwe daye rengê Memê şîr e Rengê Memê rengê heronî Amey li dayika Memê fetilî Êdî ji mêrê xwe re negot kêleka kalê mêrê xwe. Serê xwe danî ser xelîfê wisa kiriya heta percena sibê lê fecirî. Memê ji rû ji ola xwe re zivir. Şebeqê avît mela şane ber destê Memê, mela li Memê nihêrî Memê hero nîne. Rengê Memê çi ye ro bi ro zer dibe, xêra Memê tune. Cav dane bavê Memê, Memê nexweş e diye, gote jina xwe re qîzê got çi hate serê Memê, Memê di dinyayê çi meraq kir, derdê Memê çi çi ye. Di vî yaşî de, di vî emrî de Rebê alemê ew ki eşqa kire dilê min, îro jî Memê ji min bistîne, ka jî ez ê vê extiyariya xwe, vê kariya xwe ka jî ez ê çawa. Axayê min Memê ro bi ro çirmîş bû. Xêra Memê tune. Memê ji ciya xwe re got, got dayê, wele xêra min tune, ew mêvana katiye min ber çavê xwe dîtiye, wellahî ez jî nizanim, ema nişkêvan min bûye nolanî xewnekê, wellahî min pê re xeber daye, me gustîlê xwe jî bi hevdu dekiş kirin. Ciya wî kilê nêrî, heqet gustîla Memê dekişîke gustîla wî nêrî. Ê kurê min got tu çi dibêjî, wele dayê, got ez te re ewladiyê nakim, here ji bavê min re bêje, ka ji min re çi dibêje. Bavê ku ez ê jê re çi bêjim? Bavê defa hewarê da qîzê bûkê şerê gundê xwe temam xemilandin. Got sibê ez im yek ewladê min e. Wextê zewaca wî ye dawa zewacê dike ez ê kurê xwe bizewicim. Qîzan in bûka û jin jinebiya temama xwe xemilandin. Sibê şebeqê wa di sê cara ji ber Memê re derbas bû. Memê kolozê xwe bilind nekir, sêwa xwe cêwa xwe dernexist. Ew derdê Memê ketiyê qîz bûk bela xwe tejînê dişin tê. Memê sibê ket endirê tewlê bi guhê yarim paşa ket. Memê li hespekî siyar ve. Kuro law bo kesê Memê min bigerîne çima xelat min qatî bor bin. Lingê bor temîz qey bikim ra Memê nereve. Ka ez çi zanim Cizîra Botan kê derê ye. Memê kê derê ye re zînê hêze bîne were. Law xêra men Memê tevê hev tune. Welayî Memê divî ji ewladiya min derkeve. Xula min peydekara xwe yanê lingê bor qeyd kir, Memê kete endirê tewlê nizane lingê borî qeyd kiriye. Memê destê xwe da ser pişta kîjan manekê kîjan kehêrî, zikê wan re gihîşte erdê. Dest da ser pişta bor. Salekî bor e axayê min di hundirê tewlê de di xamê de ne. Têna xwe dayê mor, bor mû ji bedena xwe şaş nekir. Panzdeh şanzdeh sal emrê wî ye di hundirê tewlê de wisa hatiye xweyîkirinê. Xula min pêşdekar rojê sê sîmara tenê. Mû ji bedena xwe şaş nekir, zînekî temîz da ser pişta xwe, dilê xwe bi halê dilê xwe şewita, bi dezgîna bor gize xiste derê hewşê. Wexta derkete derê hewşê, xebera bavê diya wî jê tune, Memê ji xawirzemînê bireve, xwedê serê kesî de neyne, lingê bor qeyd kiriye, bor dêna xwe dayê, Memê serxoş li ser pişta bor siyar bû, hetanî niha kes li ser pişta bor neketiye, Bor jê re qayde got Rebê alemê zimane kire devê bor, bor jê re qayde got ka wê jê re çi bêje. Got Memê min xorta ê nazenîn Heylê mala de şewca 17 kezînê aqîda mîr di xewna xwe dibîne. Kuro edî mecala te tune wisa bike, qamçikî bavêje nav kêlka min mal şewityo fena neyara min bêjî serê xwe têxe nava bijiyê min a le çima tu nizanî hewa sura li pêşiya min. Şeş metre bilindaya Sûrê ya quweta min tinî Wexta li warê Sûrê li ser pişta min bisekine xwe bibîne Kuro tu derketî warê Sûrê mala xwe xirab ke qeydê ji pê min veke bira qey lingê min nehêşîne. Axayê min Memê qirbaşek avîte nav tenga xwe got Rebê alemê Heywana çêkiriye ne şeklê heywana dane. Memê hezar walî Sûrê danî. Wexta Memê li walî Sûrê danî, Memê serê xwe kuta nava bijiyê bor bira bajo filan pêşteka revîne ndirê odê gotine kalê, kalê xwe avîte ser gopalê xwe bîre diya wî got kurê te li bor siyar bû ji Sûrê xilas bû Memê bi xawir zemînê bi rê kir. Bavê bey ket xulama gazî kirê ji bavê Memê re ka çi gotinê. Xulam çûne pêşa bavê Memê destê xwe li çokê xwe da. Goya li paşa mala te şewtiya Memê ji xawe zemînê îro birê wê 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 keyet. Heylê dema li xiraw komê xulame xwe di mezara li seriyê li ber bêriya komê xanima sema bi zorê wê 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 keyet. Teze ya romeka ji bavê Memê ji pîraca Memê neke zilmete giran e. Heqarete belayeteke hatiye serê wan da dilê halga şewtî la agir pê key. Bavê Memê Fedilî ji melayê Memê re got, Melayê Memê îlaho îro ew be key. Heyê dagirê gulê li malê ket û te Memê nişan de zad hafana xwedî wê kir. Te ji berxê min re emek mabû xwedî kiribû bi goştê yê min da îro bi şîrişe kir. Berxê min îro berê xwe daye ji zîra borda ji ewladiya min derketiye ji ji kurdiya min derket vînayê. Te halekê ji min re qet kar nekir. Melayê Memê Bege got Berxê min la navê te ye, eyro bextê lo te tinî ne. Laware destê xwe ji me neke mala te şewityo, destê xwe ji ser rebê şirî ne qetî ne. Te ser ka karê bavê xwe bîra diya xwe kiriye rûdinê. Hêltirê wana ser kevir kuçika radê kevirê xwe lê dihelî ne. Bavê te xwe bike ser gopalê xwe da li serê rê sekiniye. Dayika te gazî qîzê bûkê şiva li gavana kiriye. Li xan komê derya li xwe bera kiriye. Lawa ji te ra danî reşî ne. Kesî dewra li zemana nebiye emekê min jê bavê te zaftir e. Melayê meriva 16 sala meriva xwedî bike. Meriv hera xatirê xwe ji melayê xwe nestîne. Nemê divirî ko mela dilê min kî nekî ne. Ew derdê bi dilê min va bi dilê kesî va nî ne. Here ji bavê min ra bêje bira negirî çavê xwe kor neke. Bira dayika min bêsira ne ecî ne. Heke gote te ra here memê gêrî bizivirî ne. Bê memê selam li te kiriye gotiye bileza min manîne. Ez ê berê xwe bime welatê Cizîrê aşiqa min zîne. Memê heft rojan li ser pişta bor ajot ne nan kete bîrî ne av kete bîrî. Ne westiya ne tî bû ne birçî bû. Bor têna xwe dayê qeyrî gur ji dilingê wî ra birî damarê wî wê bibire gihande hestî. Ziman kete devê bor qaydek ji Memê ra got hal di bor da nehiştiye. Ka wê jê ra çi bêje. Memê dilxor ra ji ba xor vekî giravî me. Heyê ma de şewca duşemê da joyê rojê kar da. Rojê bahara li ser pişta min şima qetî nabî. Nan di bîra te nayê ku rot nawe. Leyla di nasekirî. Êrî li tu erdî li tu warî li tu cî li tu mengestî Kuro binî xatirê Xwedê peyame xeyra lingê min veke Xeyrî goştê min xaye wê samanê bi çirimîşke di lingê min re bibe rengestî Memê dilê min kînekî Neyja tu peyame mala te şewitî Dilê bi şera bi kune bi derde bi xeme bi meraqe bi birîne Ya cizîra bozar ya sihet û deqanîne Heydê mala te şewit yo tu ser kaniyê peyame kulme dua bixwe Serê xwe daîne heft roja îsreheta xwe bibîne Tu min berde yekî menê fêza kaniyê na rojê heyta were Zînê pişta me bike mala te şewit û navê tu li roja li Cizîra Boza Hêdeya gema min berake li ser pişta xwe li Cizîra Boza bimîne. Memê li ser kaniyê peya bo qeyda hingê bor difirîne. Heft roja pê xwe kiriye avê da bi kaniyê ra digiriyê dikeve. Haca aqilê xwe nîne. Rojê hefta temam bû li ber sekinî zêra xwe dayê. Memê pê xwe kiriye avê da aqila dike hişê Memê tinîne. Bor qayrik jê re got got Memê derare. Zîn pişta min heywanî dişidîne. Gava dusya bû serê xwe zê ber kêfê. Ma te şewtiya bi qirbaşa bavê ji nav zindana serê xwe daye huzûra min zîne. Riya cizîra boza bi sihet û deqanîne. Heyê ma te şewtiya tarîkê rojê bi bavê roja çileyekî siwara cizîrê ji min bike bêje bo cizîrê kê serê dimîne. Axayê min Memê qirbaşek avîte nav derga bor siwar bû ser pişta wî, serê xwe kuta nava pijiyê bor, bor isa anî hat, 40 rojê wî temam bû siba 40 yekiye Memê têna ser Cizîra Bota, Şivan, Gavan tu qere tu qir çavê xwe ne. Memê qayde çê re got sibe jiye kaya ya çibê. Memê got bor min got te dil na kesî nebiye heywan însanê xwe xapî. Te şewtiyo te got te min a min berde mêrgiçî min a di pêza kaniyê da temamî a bi gulê sortin a belekî. 41 rojî bajo roja çilyekê te temam bû. Sewala Cizîra Boza ji min bike ka topraxa Cizîrê kê derê dimîne. Borgo memê qirbaşê barê ke natin na dila min bêşîne. Heyrê mala te şewityo te ca em ê ji ra derkevne amîn ya yarî. Bila xeldêna xwe bide tîparî xordî vî cindî vî egîtî vî afayê vî siyawarî. Gava tu darî birê zeviyê bûyî kale gura cot dike bê selam aleykum bavê kalê ya cotkawarî. Axayê min Memê Qirbaşek avîte nav tenga bû, derket destiya zêna xwe hev satinde gotina bore wê merivekî extiyar di rîvaneke temîz di destê wî re maça cote ga girtiye ji xwe re seriyê hêdî hêdî cot dike, Selam aleykum ya cotkarê got, cotkarê gayê xwe dane girekirinê berva hat her çavê paş kir got aleykum esselam tu ser serê min bavê min re. Bavê kal got eva cotê kê derê ye? Kurê min got eva cotê Cizîra Botan e. Wexta ku cotê Cizîra Botan e tiştê ji nava dilê Memê bû çi bû? Ay gelo ew zîniya min xewnê de dîtiye ez bibînim, ez nebînim, ez bikaribim xwe re bînim, ez nikaribim. Careke din ê axîrî birayî got topraxa zînê tê de disekine ev e. Eşed bi dînê Mihemed û Quranê anî hebek pêna wî hate. Emane dora. Tajdîn, Deja Tajdîn mêr di wî welatî de ser pozê xwe re nehîtine, serceriyê mîr e. Tajdîn ev kiriye, gotiye ew mêrê em qaşî çavê xwe bibînin, ji min mêrtir be, derba wî ser derba min keve, hespa wî ji hespa min jî azîztir be, ewa cesaretê wî ji yê min çêtir be, şexsiyeta wî ji ya min baştir be. Ew çi bêje ew ê ji min re bibe bav ez ê jê re bibe ewlad. Ay gergere ew dewa namûsa min bike ez ê bigirim. Haydûyê te xezalekê radike bisyariya xwe bi gopalê xwe bi hespê xwe berde xezalê di ser Memê de peya. Memê jî li gor siyar dibe wê berê xwe bide dîpîra bota xatirê xwe ji kalê digire vê navdê siyarekî temîzî wisa erê siyarek tu çavê xortekî cindî ye ji xorta zêde ne fenanî Memê ye. Ne hesp weke hespê Memê ye ne siyar weke Memê ye. Xezalek daye pêşiya xwe pûtîniya wî ye. Ji felekê re xayîne berê xwe daye çê. Xezal ji pêşiyê xilas nabe. Memê dezgîna borçiqa berde ser xezalê di pêşiya tacê xezalê bilind dike. Bata xezalê bilind ke datîne qerpûza xozî sibexêriya dine. Sibexêriyê wana ji hevdu xweş nayê. Hetanî hajîn destê xwe dibe rimê, Memê gopalekî li qapê û dixe serî û dişkêne. Erdê dibe xalî destê wî. Kuro divê mirtela bi serê te şkêna min nêçîra te ji pêşiya te hilda. Ji tirsiyayê re cayê min kîna pê min ji xwedayê xwe re ehed kiribû. Ew merfê li pêşiya min, cesaretê wî jê min zêdetir be, hukmê wî jê min zêdetir be, min ehed kiriye ji Xwedê re ez ê destê biratiyê bimê, emrê biveyê. Li kêleka Evdir rûniştin, Mehmet zaf xecîl bû. Ya ev însanê hakî ji bona xezalekê min rabû serê wî şikêna. Tiştê dila ji dila naçin ka eva çi bû. Axayê min qasekî li kêleka Evdir sekinî mijûl bû. Te xêr e, tu ku da hatî, tê ku da herî. Wele got qe ji min vegere, ez hatime ez ê îşev Cizîra Bota bim. Ez merivekî rêwî me ez ê sibê tê bim. Qere Tacî got ê da bira got çi ye? Bira got ez ê rabim herim. Binêr, ez çim cavê dime jina xwe, ez tevdîra te dibînim tu mêvan î. Qere Tajdîn jî xwişka wê, xwişka xwişk jina wê û zîrê xwişkê ev din e. Weta bi rê ket, cav da Sitiyê got Sitî got çi ye? Got agirê kulê di mala bavê te ketê. Got min siyarek nedî, Me ejdîhak dît. Min cenewerek dît mala bavê te bişewite. Dinyayê de min însan emrê min çû min wisa neytin. Min mêrxasê wisa neytin. Mêvanê min e vede serê min jî şikênandî. Tişte ji nava dilê Sitkê bû çirpî. Teslîmê derdê xwe jê re gotiye. Ew nexweşiya ketiye bedena wî ketiye bedena Zînê jî. Cav da Zînê got mala bavê te şewitî ke ewî hema tu çar salix dibî belkî Memê ve jî hat. Bira dînê 24 derdê dinyayê xwe bixemilîne, serê dîwanê bisekine, beglemîşiyê bike, mendîla xwe bide hêsira bibarîne. Ay gelo, aşiqê min e, aşiqê min nîye. Em were dora Bekir, fesadê wî memleketî ye. Remlek danî zêna xwe daye. Memê kurê Yarim Paşa hawirzemînê hatiye, wê destê zînê bigire ji xwe re bere. Lew got ez fesadîtî dinya di vê ortê de nekim, ku xêra min tune. Xwişkeke wî heye navê wê Zînî ye, çavekê wî kor e, kereke reş e lê deliqanî ye. Rabû gotê ve got rabe, kirîke qerqaşiyeke reş. Ez e here bi sêr jinan bide ser xwe qîz bûka, di devê filan avê pêşiya Memê hêviyê wî. Westa Memê ji wê de were wê selamekî li we bike bi eşqa Zînê. Qaîde ji diviya jê re bêje eger tu xwişka min bî, Vê qayda bizan, belkî tu Memê li rê dizvirînî. Gava ku Memê gote te tu li vira çi dikî bê ez jîniya dilê te ketiye aşiqa te ez. Memê çav dekeve Memê bizvire here. Îşê Memê li van dera tune ye. Memê were gundê me çi. Zînê hirî hilda berê xwe da devê avê. Memê di kura here were di wê delavê re derbas bibe. Ji xwe re qîz bû ku li kêlekê hêviyê dişo Memê li gor siyar e, nêzikaya esrê ye. Jordak berjêrî devê tela bû dêna xwe dayê. Zîniya kor wê hêviyê dişo. Jineke qîzeke çirkîn di nava wan de ne bire qîzî bûk li kêlekê hêviyê dişo. Memê ji wê re hat wê ji wan re bêje kala wê ji wan re çi bêje. Memê got selam aleykim komê xwişkayê yan bajiya Memê kurê yarim paşa li ser serê aşîra bavê min re pê pêş wira heta bira Memê gaziyê dilê min kînekî. Xanî. Mînê raw pêşê ra go memê ez derdê te dizanim Daga ji qafê xwenî Aşiqa dilê dikevî ez di tavê min zînê. Memê la çavê nêrî Têna xwezayê ne tê qadinê ne tê xarinê. Kuro go mala min xirab e, ez ji wî welatî rabûm tîr û har bûm. Min tevka bavê xwe diya xwe kir. Min berê xwe da vî welatî ez aşiqan û bû heva. Hema berê bor ziviran ewa eşqa ji dilê wî derket bi qirbaşa hate bor wey li minê berê xwe bira bizivirîne bide memleketê bavê xwe baş. Bor wextek zêna xwe dayê Memê xal tê de nehişt. Memê rê lê nivî kir, bor kilimî qaydek jê re got kelemê jê re çi bêje. Bor got, Memê min xorna xor negêrî. Heyrê ma de şewga bi şev rojê dayo, lezgînê li ser pişta min dişirî. Weyê dagirî kulê di malê ket û aşiqa dibêjê Le çima dilzanî aşiqa te zînê Xwedê şade Hatiye pêşiya te rawaziyê Hafîza Bekê Emînê Fesalê her du dinyayê aşiqa şerdoze xetînê Kuro cizîr qerar me ji mexrebê şûnda Ez te ra sor bixwim tu ji beriya mexrebê neçî Bila birê tê da nahebînê. Wey saeta te xweş be. Bor gazikî go memê dilê min gazik aya aya Memê yê min hem biçûk e hem xort e hem şirîn e ber min ra Memê yê agirê kulê li malê ket û dezgîna min berde Êdî qonaxa nevjêre berê da hatiye gotinê dibê ez min ra Wexta Memê dezgîna bor berda, bor berê xwe da derê mala Qere Tajî û derê mala Qere Tajî peya bû. Wexta li derê malê peya bû, Qere Tajî derê sivderê vekir, şemala sitkê avîte nava çavê Memê. Rengê sitkê û zînê tiştek benzemişî hev du dibe. Ki Memê wexta xeriqî li ser pişta bor de hate xwarê lingekî ma zengî re. Evana xwe gihane Memê bi nava çilmî bû mêvanê. Ma. Îsa dora Memê av der çavê wî da kirin. Memê hate ser hemanê xwe. Sê rojê Memê temam bû. Qere Tajdîn mîr nekete bîrê. Dîwana mîr nekete bîrê. Neçû dîwana mîrê xwe. Ew civat sê roja berav bû, her sê roja daxtmîş bû. Deja mîr jî tenezul nake ki bişîne pey zavayê xwe diyet. Mîrê Cizîre Bota. Gere Qere Tajdîn xwe were îmzayê xwe bide. Wezîrê mîrê. Milê mîrê rastê ye. Sê rojê wî temam bûne çi. Dadikir got Bekir got çi? Bekir lawo got ez dêna xurmê eva zavayê min. Qe ne dinyayê min mêr dizane. Ne hurmeteke min cem heye lawo sê roj ye. Bi kurê min ketiye divê mêvanek kî hatiye. Ayrê vê mala te xirab. Wî ca mêvan çakî mêvan. Hela mêvaneke kes nizane ji kê derê hatiye, bîye mêvanê wî. Sê roj e nehatiye negotiye xaziro yoksa mîro yoksa apo selam aleykim. Ez son bixwim zerara te çi çêbe ji destê qere tajîn ewî mêvanî ye. Ez ha jê em ez vekim. Hey nave tê çakî. Careke li ber lêva we keniya divê mîrê min divê ez Quranê son bixwim. Ew mêvanê ki bîye mêvanê wî. Her kes bibiya mêvanê te, belkî tu jî di her rojan nehatî. Kura lazim ê te here tu pere dayî fisetkî. Mêvan ez mîrê Cizîra Bota, min mêr ser xwe ra nehîtine. Îca mêvanek ki law gencek rava were vira bibe mêvanê me ez heft rojan neyêm li dîwana xwe, civata xwe berav nekim tiştê wisa kî dibe. Wele mîrê min, divê we hebe em bişîne pey were vira tu ji ber va rabî. Ew çi kir ez ê ji ber va rabim? Vê berê. A vê em şertekî bikin. Ay ay tê ser çav. Belê mîrê min, di vê gava min gazî kirê hate vira tu ji ber va rabûyî, êdî ez çi bêjim emir emrê Xwedê ye yê min. Mîr divê, Bekir divê, birasam ehed be, zemanêk ewî derî vekir ez ji ber va rabûm, êdî tê emir bikî ez ê emrê te pêk. Hay name be. Evana gazî kurê here tajû dikin navê gurgîn e. Divê gurgîn divê here. Dibêje bavê xwe tevayî mêvanê xwe pê mîr gazî te dikir gotiye va çavê te. Bira mêvan were. Beko kurê kera da dibêje divê bira mêva per aha şerpirze neyê bira bi girêdaneke temîz min ki çakî dîtiye bira wisa kî were. Xwesta kede derê dîwana bavê xwe vedike ji bavê xwe ra dibêje ka wî bavê xwe ra çi bêje. Gede divê bavo dilê min tînekî Herge tu siwarê ji min dikî ez ber vê xeme navê min gurgî Mêvanê te hatiye sê roj e hûn kêlekê rûniştî Bekê ava ji kalikê min re fesaliyê dike fesaliyê li ber datî Gotke sê rojê tajîne nayê dîwanê mîrê xwe nabîne Bira mêvanê xwe li berê xwe bide dîwanê Ka mêvanê wî kê derê hatiye bira mîr qasekî mêvanê wî bibîne. Divê xeleta jî da pêşiya mêvan da Sitî devdorê memê ketiye memê awaz awaz bi biratî dixemlîne. Divê memê tê ji sir derkevî li pencera dinya da wê li te binêre aşiqa te dîne. Bi guhê dînê ketiye memê hatiye berê xwe daye ji dînê ji bona dînê hatiye li vir dimîne. Divê memê daye pêşiya Qeretajî derê dîwanê vekir hat ji derza. Deyja Memo gedeyê mîr bejnek bi bejna xwe rabû ji derza. Memê li diyarê piyama zimanê cimaetê kişiya. Bekê avan serê xwe berjê kir yekî saetekî serê xwe bir neke di cimaeta mîza kesekî xeber neyê. Axayê min Bekirê Abbas destmala xwe danî yê ra mîr sonê ra Memê hate destê mîr mîrê min got kerem bikin rûnê. Wexta ki rûniştin. Axayê min subhatekî temîz, konuşmake temîz hevdu ra danî. Mî got Tajdînê min got law sê roj ez çima nehatî? Tajdîn got tê ra. Got sê rojê min îne. Zaten saeteke min derbas bûye ez ê bihatam. Kurê wî kurê wî ra xeber da got bavo sê roj e. Erê mêvanê min kêleka te ye tu aş xwe tune yî. Tu ketiyê eşqa wî ji te werê saeteke sê roj e. Xebera kalikê te. Qere Tajîn got mîrê min got wele ez qisûra min nenêre. Min ji hurmeta wînî, suheta wînî destê min jê nebû. Mêvanekî ezîz mêvanê min bû. Me bi hevdu re mijûl bû. Hevekî jî rehetsiz bû. Edî min xwe ra nedît ez werim te bibînim gere tu qisûra min menêre. Bekir wexta destê xwe vîte mendîlê ji binê wî kişand mîrê min got ka destmaloka min bide min ez ê rabim. Hey Beko! Got şertê te serê xwe girt. Belê got şertê min serê xwe girt. Bekir bi milê wî girt ev serê xwe. Mîrê min got levê Bekir bê. Mîrê min got ez nazêna xwe dimê. Ez bi aqilê xwe dicivînim ev mêvanê hatiye zirara te ji destê mêvan heye. Hema dawa mêvan çi ye tu nizanî. Divê ji min re bêje dawa mêvan çi ye tê ji min re bêje. Welatî ez sê roja ji te re nabêjim. Hela bî kapse em çap bikin. Divê tu zanî tê çap kî divê kerem bike Bekir. Divê rabe kaxizê îmza ke bişîne pey Tajdîn. Bira were em ê herin wî çaxî wexta xercê welat bîye Mîrê Cizîra Bota bîye xerc belav kirîye. Bira were here xercê welat belav ke 366 gundê dora Cizîra Bota bûne. Ew ferdê ji malê derketiye. Ji nifûsê wî, ji merfê wî, ji xercê wî, ji taşê wî, ji heywanê wî sala wî sala wext bûye, paşê qamşora wî standiye û hatiye Cizîra Bota. Bira tajî ji malê here, em dimînin, mêvan dimîne, ka em çi bayî binê, eva dijminê me ye. Ez niha jî mesela wî ji te re nabêjim, ez ê wextekî ji te re bêjim. Evara rabûn ara ev da wê kaxizekê çêkir. Bira qere tajî mêvanê xwe de bere. Sitî bi rexê mêvan ket kete ber milê wî anî hat. Ê wexta sin kene dîwanê suheta wî têr nabe. Dînê jî nikare were wira. Dînêk nehatina wê ye ke nayê wira bûka jina birayê Qere Tajdîn e. Dergî Şah Irfan e, nikare were wê derê. Ka wê çawa re bibîne. Irfan jî di kêleka Memê rûdinê ew jî haşta berê dir. Memê jî nizane Zînê ku jina birayê wî ye, Dergî Şah birayê. Sidî ça dike? Sidî bi min re min tersê kişika hatin derkevine banê xanî qasekê bileyzin. Wexta ku eva derkevine ser xanî dibê hewa kê hêr dibê Memê hatiye di hundir de çurmîş dibe. Wexta ser xanî dileyzin Sidî çavê dide Zînê Zînê satlê xwe eldide wexta ku diçe wê here xanî. Wexta ji ber re derbas dibe wê here xanî Memê li milê xwe dizvire, ki çav zînê dikeve û wê biqîre careke din ê xwe digire, dibê weleh ez ê tiştekî ji Qere Tajî re bêjim. Deqe ji we re xirab e. Faydekî jê re bêjim. Dibê Qere Tajî dilê min kî nekî Hey lê mala te şewitiyo niha mêvanê hatiye mêvanê te ye. Tu dibêjî vî qet tişte jê re lazim nîne. Mêvanek were mala merva elbet derdê wî heye. Neyja siwalekê jê dike divê derdê te çi ye û çi nîne. Min cihê ca du hezmanin ji ber min re derbas dibûn. Min sifetê yekî nihêrî min nizanbû însan in, min nizanbû bi perî ne. Dergîsî Zînê isa dibe, isa wesa ser serê wî de dike ji xûdanê, ji zerfa, ji hêrs. Hacî nava çavê birayê xwe dinihêre, zîrekî li birayê xwe dixe, birayê xwe jora radike. Memê tê navê cimaeta û Qere Tajî qaydekî ji Memê re dibêje ka wê jê re çi bêje. Divê Memê îro ser serê min re hatiye li serê sera min mêvan e. Heft roj heft şev e ji me re ketiye gare garê giran e. Min Xwedê re wad kiriye dest li ser desta re heye heta arşê Xuda bawane. Ewa hatibû diçû avê ewa dergîsiya birayê te yê Urfa bawane. Leyla xwişka Tirkê navê wê Zîne. Memê Zêna Xwedayê ku ez açiqlama wê jê re nekim xêr tune. Mala min şewitî û îca derket dergîsiya birayê wî. Wele eva mêrekî mêr e, ez ê jê re bêjim, lê ez ê rabî ser hespê xwe siyar û gêrî herim gorê re ez dimirim dimirim. Memê gazî girê goma te şewitiyo dilê min kînekî ne. Tu nizanî Memê birayê Zînê aşiqê Memê Zînê ne. Ji xaw zemînê bi rê ketiye hezara hatiye Zînê bibîne. Wexta tu dibêjî jina birayê min e, dergîsiya birayê min e, Edî erd û ezmanê Xwedê min di Xuda natemlîne. Deja Urfa rabû got mêvanê me derwa dike, gotina mêvanê me nîne. Civata wan li hevdu bera bû. Qere Tajî gote birayê xwe got bira got çi ye? Got min ji Xwedê re wehd kiriye. Ew destê min gotiye ser destê xwe re bibînin. Dest bavêje namûsa me ez ê bigirim bibînin. Lewra bi ser min re ne. Min got mêr ser min re tune ne. Wexta ser min re hene ez ê bigirim. Min soz dayê. Ew jî mînanê te biye birayê min. Hej wekî me gustîla te zivirat em ê dergîtiya te bine em ê birayê me. Qet tişte ne. Bila sasek av jê bixwaze. Tiştekî jê bixwaze. Erge zînê anê hat Leyla mîrê dizîna boza li goxere tay. Gor li ber sekin, gor gotê ve gol misyar ve we bihêne ser kanî. Memê ajo ve ser kanî. Leyla îro çavê xwe veke ji nava çavê Zînê. Got lê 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 Zînê. Weyla Fatimay lê xaçamî. Serseralê Axayê min, here tacirê tevgiyandê Memê ser milê xwe da kir tevayî sitkê bi birayê xwe anî dîwana xwe danî û wisa bikir mîr pê nehese. Eger mala xwe xirab kirina mîr pê bihesiya mîrê dînê bigirta bida ser. Bekir remil danî belê qirarê wana bû yek. Keçik ji birayê xwe re tacî standin dane Memê da. Gazikî got mîrê min got çi ye? Got ew mêvanê hatiye zanî ka awa wî çi ye? Got dilê wî jina ser hat. Got xebera tacê jî pê heye. Hetanî êvarê xebera me pê heye ve ew jina te hevdu dibînin jî. Heyna me got belê. Got zû rabe em pê nikarin, em şer dawê pê nikarin. Zû tacê bişîne xercê welêt belkî em îşekî serê wî bikin. Yoksa bi pe nebe bi tam bi şer bi sawaş bi dawê em pê bikin. Evana kaxit çê kirin. Bira destê du heb êkşa şane pey qere tacê wî pê tenê hevdu ma. Tirkî anî destê herga hevdu xist bo berê xwe bine xas baxçê cêrî. Bo qasekî li kêleka hevdu rûnê wî jî zewqekê ji hevdu hildir. Hetanî evana dizirin şehr maye xwe hema çasim şehr dibûne botan maye xwe hevdu. Bekirê evar serê çiyê remil danî têna odê nava baxçê wî da. Nebî û tîr kêleka hevdu. Mîrê min got çi ye? Mîrê min got ev êja peya min li xas baxçe wê mêvanê qere tacîn hatiye li baxçe rûniştiye texmîna min xezalek daniye kêleka xwe. Em ê selamekê lê binê qasekî dora wî em ê rûnê em ê sohbetekê bikin îja em ê rabin. Hey nawe belê. Wextekî xebera Memê pê tine dîrê kêlekê xwe ra xeber didin hege heft salan wira rûnên wê bînê bêjin sihet. Guna Xwedayê, mîr bi serê ekîba xwe qere tajî dor lê girtin wey agirê kulên mala min keto, wey mala min şewitîyo. Wey ji vê şerma hanê ra xelkê bêje ew mêvanê te yê ezîzî te kile jê ra qedir dikir eva bû. Eva dergî çiya birayê te anî hatiye lê derê da kêla xwe. Ew jî kete wê şermê. Zînê got bidî xatirê Xwedê. Ji şerma ne qudûmê min heye ne aqilê min heye. Apêjê xwe bilind kir, Zînê avîte binê apêjê xwe. Her di keziyê Zînê bara awe ke du heb ristê kona derkene derê hev. Derkene derê malê wexta ke rûniştin, Memê ji ber vî va Bekir yek nav ra kir bû. Îro Memo bi rê ranebû ji Heylê mala şewco seze dilê me daye bersîva ezan kirine kuline Qeretay dîgo Bekirê avar wextê fesadiya serî Leyla îşê te bi mêvanê min î Ew mêvanê hatiye mêvanê min şermî Leyla mêvanê min e xaşe wextê wî rabûna pêşa mîrî Bekir qasekê mijûl bû, dîsa keverek avî ket nêva. Bekir zane zînê di nav piçî. Bekir goma deşewit û sibeye karê xeza giştegê Leyla bîrê dizîna boza digo qere tajî wezîrê milê mîrasê ye. Xeyrê ma deşewit û nizam bû ne tu çek e ne tu teng e. Îro me mêr xwe li baxçe ra wî kareke xezala wê li pêş e. Kara tajî mêra xwezayê kurê na mêra keto sozê mêra bextê mêra keto. Mêra dayê Bekirê amanê aşiqlama wê derxe lê Kara tajî zane tîmê kêlekê. Gazî kir got gurgî got were bira fayde ji kurê xwe re got ew ê jê re çi bêje. Gurgînê min xwenda xwendekî dî Sabike bavê te te ra êdî dibêje kalkê xwe pê nehizî Baze xwe ji sityaniya xwe ra dikî Bira agir berde te piya zêra Bira qursê zêra tema dergûşa xwe ye kurî ji navê derxe. Bira sentere da bi dezgayê min zêr zîma gora şerma me mê bişirnî Lawo ji wê ra were têke xîrîne bê baw agir bernaye Xanima ê min meyva şewrî begî me mê xilas bibe ji ma erd hewarê here me mê ser mê ra nimîne. Axayê min. Kurkê wî revî li serê dîwanê kaliyê jiya xwe ra got kawê jiya xwe ra çi bêje. Got dayê dilê bikî nekî dilê min qile bi derde bi meraqe bi xeme bi birî Deja bavê me şadime gotiye bira bêşekan kurî ji ma Agir berde dezgahê min dirîva bi şewdî Leya Silêmanî Begê ava hatiye nêçîrê dike û wê diyê ji bin afiriyê me mê bikişî Gava diyê ji bin afiriyê me mê derê li nava wê cemaetê laho derketina diyê ji bavê min re şerefî Kesê bêşek hilda li derê dîwanê da alîkî li niftê re agir berda derfîne û xezînê agir girte xwar malê xele tacî. Gurgîn revî li nava çavê xwe da giriya. Eman bavo ku agir berdana dezgahê te dezgahê te ji binî va şew. Hay nava te. Wexta xebara revî Civa li dora wî xalî bû. Memê Eşe di dînê Mihemed çarçova Quranê anî ji wê şermê derket. Dînê ji binê apociyê xwe derxist. Got dînê deyra tu bire me dixwaza serê xwe bike. Êdî evî xan malê xwe agir berdaye ji bona min te şewita. Belkî ez xwe digîm lê temirî. Wexta şehr bi salsila yê av nekirin îmkana temirandinê neytin. Memê bi simila kir mengûna xwe di avê de kir. Carek avî dê. Ew agira sekinî. Ew agira sekinî Bekirê Eba da pêşiya mêr mîr bire civatê. Mîrê min seyda jê re qayde qayde dibêje, Min ê merivekî têrbaz e, min gote te re ewa mêvanê hatiye bi jina te re re te gote min re na. Biro şehrê serkirin nekir ewa agira ne ser nav ewî çakî bi mendîla xwe te re. Dêmekî bi mendîla xwe vî agirî te binê ew ê nene re te çêke. Wê nene re te çêke paş xwe tineyî. Bekir dibê, min gotiye te ra tu bavê min ez kurê te, em miriyê te. Eva meriva dişîne here tacî bira bi rê keve here xelkê welat. Xelkê welat Bekir ema min reh ket ku ez ê ram gazî mêvanê xwe re tacî kim bira were bira em ê destek kişik bilegin pê ra. Tu kişika rind dizanî. Heger şertê xwe Şamdinraz dayne. Me şertê xwe jê bir em ê rabin bavêjine hundirê bîrê bira hundirê bîrê de bisekine. Heta sala tarîxî vegere xwe re tacî vegere were ew ê ji bîrê de çiribîş ve gerebîş ve. Dosta pişteya ti tawan pê nikare. Belkî ez her timî diyû ji hev bidiqetî. Ew li ber çavê min wexta diçe tê, tu ferqa jina min jina te tune. Mîr gazî kirê ku belê ku kerem kere bîne. Wexta gazî mêvan kir, tişte ji nava dilê tirkî bû çirpî. Mêvan derê dîwanê vekir, vekir şav teqtê kişika anî. Wê kişik bileyzin. Qet memê nahêle ku dar bavêje. Bekir têna odayê mîr pê nikare. Bekir gote mîr me ko bisekine ku ez heta derdê me derê malê tê paşê bikim. Bekir ku ez ne tirkîniyê neynim ne me ber çavê bî ku îmkan tine mîr pê. Erî çû bînî anî da ber çavê Memê têna xwe dayê nakeve îstîqameta çavê Memê Bekir ji wan re qayte goyê re çi bêje. Bekir got, Niyê ji zîra oda bilegê ber pê li pê Îdê gundê me rind e bûkê gundê me mînanî pê Deja bi gotina min bikin bîr me mê Bila kerem bikin dewsê xwe berdo bi pê Xweza destê xwe hezir dekiş kir Zînê kete îstiqameta çavê min. Çiqas çavê wana me bike çavê ma di dînê de êdî terka terte terte ley oy nabe. Sê oyê mîrê temam bû lê zêde bû Bekir şa bû xwege jê re bû. Mîrê bi çavê me momane li rewa. Heydê mala şewca xweşantiye îca bîr feza navê dewtê peya dayê. Waniyê min pîr feza hatin Heydê dema şewca sora û çavê Xwedê şade bîr min alimê xwe veba temamî ma dayê. Her du îwana temam bû. Mêr ji memê vir vekir got kerem bike da. Çav kire zînê zînê bira bava devê serî lê xist. Here tacî bira here xercê welat. Ji netîceyê şeher bû vekir, fesalê şeher bû vekir. Çi ji destî were wê. Gazî kir, got memê got çi ye? Got eva şer ziyadê me şandilxwaz zaniye. Na tiştek te ra bêjim gere tu nexeyî. Hay hay ser çavê. Ku em tola çend pişta serra kirin gera. Erê wele gon serbest in. Lewra me şer kiriye. Şer tiştekî zor e. Ku em ê te bavêne zîndanê got ser çav. Me lê kir tu avêne zîndana xalî, zîndana kevin vekir bî. Ca zane zînê me lê davîne zîndanê. Êrî zînê şû bû zarezara sitiyê wê çilke bavê we. Bekirê eva ne quweta wî bavê wê da diçe Bekir fesada ketiye arê wê çê derê dişîne qeretajî dimîne were. Jina hermet qeretajî çû. Zînê rabû pale xistin emeliyê xistin zêrê serê xwe qetandin. Eger perê xwe perê bavê xwe ji deqîna bavê xwe çûta xwepîşkirinê wisa lexm çê kirin di binê erdê de xwe digihîştine hebû. Mehekî kêleka hevdu sekîn zewqeke wisa dîtin û. Di binê erdê de. Rojekê Bekir re min zanî xeyrê ku agirê kulê mala min ketî. Got, Memê avêtiye zîndanê, Memê ji xwe re qediya xozevî da. Divê hesrê re kêleka zînê re min zanî di remilê de dî. Ji mîr re got ku mîrê min gotiye ku agirê kulê di mala te keto, got me teze pêş kiriye agir geş dibe. Got tu nizanî çi hatiye serê min. Got jina te lexm daye çêkirinê. Di binê erdê de hereket gotina min nebe çi bêjî. Got vekir ez zanim gotin ya te. Yalnız dibê ta çêngiyan çi qir çi rast. Esa bike ji bo ê Xwedê be ew ê leka min dernexe derê malê. Tu çi dibêjî got em ê ji vê zîndanê derxin bavêne zîndana ker. Memê hundirê wê zîndanê derxistin avêne zîndana ker. Bera şekana ser derê zîndanê rojê nanekî pisî zîndanê na davêjine zîndan. Memê a. Ne meyê memê di hundirê zîndanê de temam. Dema bû Bekirê ava remil danî xêra memê tine memê yê mirinê. Ew roj xwe tacirê bizvire ew roj ne îştibetirê wê peyayî şe. Xwe kirî temam. Bekir got mîr got çi? Mîr got ez qesem dikim zaf sifetê Xwedê ye. Qere tacî wextê wî temam bû wê were Memê jî bîrê de zaf telîke. Em Memê ji bîrê ser bin tiştek were serê Memê Qere tacî bikeve nava me wê serê me temam e jê. Seheta Memê sax nebîne li me kî me na. Got lê em çav we bê herin zîndanê be. Careke dinê fesavê fesav. Got em ê gazî zînê kin bira zînê were zîndanê. Bira şehîdê Cobanê bê rendirê zîndanê Memê de zîndanê çî? Wexta çav dane zînê, axayê min zînê ji wê de hat, derkete ser devê zînê. Wexta bera çû devê bîrê dan, mîna peyha li bexa xwe enda kef û kalîniya zînê, devê xwe kire endirê bîrê. Wexta şirîk peya kir, merivek zor da çû şirîk avîte navtenga Memê ku hilkişiya hat. Zînê ke destê xwe avîte şirîkê lê Bekir zane seheta zînê çav bi Memê keve ew rengê Memê ji ber çavê xwe diye, niha goşt çiye, kevîkî li heliyaye hestî maye rengê wî zer biye, mîna miriyê meriv hestiyê miriya ji gora derxe, seheta çavê zînê pê keve destê wê şirîkê berde Memê ji û bihere. Divê devira here, ya bimre ya bimîne. Hez nake bi saxî derkeve derî. Wexta zînê Memê hilkişande nîva bîrê. Ke çav Memê ket qîrû qaş nava dinê zînê çû destê wî şirîtê qetiya Memê jor da çû sê kemîkê pişta wî ya dide. Memê li binê bîrê. Memê binê bîrê ket axayê min cara didiya meriv anî şirît avîne navbenga Memê wexta ku Memê derxistine devê bîrê û qîrîya şidiyê xwe gihande ser cinazê Memê sê kemîkê pişta wî ya dide ketine. Hela sax ez dest dorê xwe dilêxe wê zînê bibîne. Wê zînê bibîne ka qaydek ji zînê re got wê ji zînê re çi bêje. Memê. Goziyê marabayê de jewiyê wextê dilan dilxatê. Bejna kerem bike nesekine ji wira ji qametê bejna dila. Aştekê ez kuştê serdeme weremê. Agirê kulê li mala bavê te kendê xwe dijin xêra xwe dîn kulê re. Bi gotana diyê doktor hekîme bihata birînê dilê min xelkê. Wexta xwe kêmiya dînê hat mîr şaş ma be kê min gote gote min a. Heva çêra seran ez gorim wê bûka qere tajbî aşiqê wê ew e. Mîrê min got tu nizanî rehma Xwedê li bavê te be. Got tu nizanî ku aqilê te nagihîjê got ne ev. Mirê diyê ji wê ra spî li kêlekê diyê li kerba Axayê bi dêra xwedayê nayê kete memê Kalî kete dînê ra memê yo li ser destê dînê ri huca dayê. Mirazê me li çavê me ra bimîne Fesarî ji bayê min ra kiriye Bê Belkî me gotiye hemê darûnê wazê xwe li nava pelozê gul ra bikişîne. Deryayê me bîra xwe vekiriye li ketikê birînê me mêvanî Tiştê devê xwe bidaye birînê me mêva bira bira dibêje li ser dananî neşî Çiqa kevir kuçik ji zarê deşta cizîrê Temam li bona me mêdiyê bername girî Roşanê kalê bayê pîre dayika îna li xar zemînê xirya be xêrî dimîne. Qeretayî çe xelkê welatî Zivirî dêra xwedayê li gundê wî civîna boza şîno kirî Bektê eba fesaliyê bike xwe bi mîra digirî Divê were darbestekê ji me mêra çê bike. Bila şûştinê kefinê wî lê bike gava tacî ji wê re were darbestê pêşiya wî dayî. Gava tacî çav wê darbestê nekeve Xwedê di bîra xwe neyne. Wê şûr bavêje gerdina dina serê bilinde bi çarekê bi şûrê xwe birîne. Wexta cenazê demê dane şîştinê kefenê wî lê kirin. Qîrî ji tacî şû xwe canê şûrê xwe tazî kiriye ji wê re asker û birayê bi kuştin mêvanê bi kuştin. Ki taciya şeher ra kizêna xwe dayê heq zatinde bi guhê wî ket mêvanê wî ye. Qîrî jê çû wisa ehed kir bi telaqê tikê somxa got ez ê darbesta memê me ser milê xwe şerekî sa bikim. Heta deng ji merqeda memê heta ji darbestê dengê memê neyê min ez tu wexta darbestê ser milê xwe danê. Bekirê Ebasî şaxle min zanî ew dînya xwîşka xwe ye kor hire hiriya spî hinek hiriya reş dayê ku here devê avê biçû ku memê kete sawa şûrê ber bi te were. Wexta ber bi te were zate ji bo mîra me cismê me aciz e. Wê bêje xwîşka feta tu li vira çi dikî? Bê ez hiriya spî di şop reş me ya reşî di şop spî ye. Wê bêje tena wê bê xwîşka feta hiriya reş çakî spî dibe. Ya spî çakî reş dibe. Tu jî jê re bêje bê qur û papa. Ew miriyek te daye ser milê xwe. Tu çima lê bira mirî sax be xeber be çima hêviya min ê reş nebe. Ewê wî çaxê heta wê derê çi şer kiribe wê li wê derê dayî. Wexta qîrî Qere Tacî diçe gazî birayê xwe dike dikeve bin darbesta Memê. Esa dikeve nava şehrê Cizîrê Heciyê Îmanlî şûrê wan nabire Heciyê Îmanli serê temama diçe Taîfê Mîrî Beko. Wexta Dahinî derê çîme ew ya zîniya pîr dikeve kor dikeve dibê hey korê xwîşka Fezal. Divê tu li bira çi dikî dibê wele min heve hî aniye ez çûm. Divê îro roja qesde dike hûn jê dikin. Timî li mirinê bi teze heyî diçû tê çavkî tê nivîna girêdî tê çavkî tê ser teşavkî. Divê welê mala te çewtî divê ez diriyê dişom ya sipî reş be ya reşî qerqaş be. Qîzê tê tu sê sal be divê tu çima miliyê goratî ser milê xwe heta sax nebe tê xelkê dikujî wî çaxî nanî ji memê diçe memê datîne. Wexta memê datîne. Taîfek xwe ser vekin, taîfek hate ser Memê. Divê gotin ya Memê bi dînê bû, taîfek jî divê nexê, divê Bekir heqî ye. Beko dibêje divê law, divê ez hakî qebûl nakim. Ez ku zanim tajî merivekî dîn e, wê serê min jê ke. Yalnız hûnê rabin evana dûrî hevdu çal bikin. Hûnê Memê bi herin çal bikin hela dînê maye dînê hela neb ecîye. Ez ê ji we re tiştekî bêjim. Wexta Zînê ji wê re tê wê Memê bi herin hindin, Zînê ser berxela Memê disekine wê qayîte kî ji Memê re bêje, ka wê ji Memê re çi bêje. Zînê got Memê min xorta xortekî bê mirazî bê qederî Eylê mala te şewityo bê şansî şansinî. Belkî saetekî li pey me bê ruhê cihê li dinyayê bi saxî negerîne. Wexta cinazê me mêlas yeqîna te ji Xwedê ve qeretanî bi serê çar bira çiya cina xwe bihezîne. Deyna cihê kincê me mêlan ye ber milê xwe de. Ji wê re nake ji bûkî mala bavê xwe ve daye jî. Li cizîra Boza şev ji xwînê çêbiye yeqîna te Xwedê ve xwîn dikije cendekan ve xwe ve dihejî. Cavek dane sicê re gomara malê şewkê rabe edî kula me mêjî bî bike zînê nexaşe hasilî. Leyla sitî bi serê Qeretayî bi heçar bira revî. Gazî zînê kirin serê wê birin kirin serê sivî. Devê xwe kutane guhê wê ra got min ra min nemêye tiştekî. Belkî Xwedê ji barê min vekirê ava ra qebûl neke, em heq û aşiqê heve heqîqî ne. Ew Rebê alemê ruh ji gewrê zînê dikişîne. Belkî ava fersane şer bê huşya, belko bê îman e îmana wî tinîne. Bekir dîsa fesadîke xwe kir. Got mala Xwedayê Tealya ev hergê anê ecelê wana hatine, wextê wana dengê wan ji darê weşiyaye. Ecelê wana heziya îro bûye zêde tune. Evê kirina anê min re nekir. We memê bidî em dira sînê jî berin qederekî dûr bidin. Em ê sibê herin. Em ê tirba zînê bikonin. Eger memê hatibû tirba zînê êne ser gotin bi ya min e ya we ne. Erger zînê bi qesta wî çi bû gotin ya we. Wexta sibê rabûn çûn tirba memê kolan dêna xwedayê zînê hatiye ketiye paşka memê her di nolanî du heb berdiyê ki teze meriv axayê li bişkine dest gerdana hevdu ra birine. Cendekê wana mînanî tu mefê di xewê de razên, Bekirê evan wesa gazî kînê serê xwe berjêr kirin, xwezil gazî Bekir nekirana. Çirqa xwe qere tayê şûrek avîte serê wî niqutke hûna wî ketiye wesa Harbiya li ser merqeda Harbiya cîhana Cezîra Bosa biye çalikî durikî gulek di bosê re hêşîn dibe dikin nakin du gul wexta tu rabû wê dibîne her ew durik gulekî ew alikî direvîne ew alikî direvîne heya niha jî her gul bilind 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 berê hatine hev ew taliya nahêle tu bibîne hev hecî ema hesaya me jî dînamîk kiribe selama min ji timamê wana re jî heye û tûrekî me jî hebe bila û gere lê nemîne.